Em mafê xwe û hemû miletê cîhanê dixwazin û em mafê her kesekî jî Sûrî dixwazin bê parastin. Lê hinekî xelkekî di nava muaredê de di van salê çûyî de yanî wek bi eqliyeta rejîm carna li Kurda dinerî yan li pêkhatiyê dinî Sûrî dinerî. Em bi hêvî ne aniha di van dîkomentê nuh di tên danîn hinekî ew eqliya han tê guhertin. Em spasiya miletê xwe dikin ê zehmetî kişandî îro bi vê sermayê hatî vê dê hazir bûne piştgirtina şandê kurdî ê li hundirê danûstandinê Cinêfê de hazir ji ber hêvî û baweriyê wa bi çareserkirina pirsgirêka kurd li hundirê Sûriya de avakirina Sûriya demokrat azad tê de mafê hemû netewa û la Li tê de cî bibê her wiha mafê netewa Kurd wek netewekî ser xaka xwe dijî. Em soz din wek baweriyê wa wek daxwazê wa em ê berevaniyê li ber daxwaza miletê xwe û pirsgirêka serkirdeyên tevgera siyasî a Kurdî ê bi dehê sala de ne kar û xebatê li ber de dikin. Em ê berevaniyê li ber de bikin heta em bigihên astê Sûriyak demokrat hemû netew û ol mafê xwe tê de bibînê her wiha netewa Kurdî Mafê xwe ê netewî li hundirê distûra Sûriya a pêşerojê de cîcî bibê û em bikarin Sûriyakî ji hemî netewa ola re cîcî bikin tê de. Îro xelkê me yî li Swêsra li Elmanya kombûnek li pêşiya Umma Mutehîda çêkirine ji bo piştgiriya şanda me bikin, şanda Kurdî ya ku di nav opozisyona Sûrî de hatî gera 80 li Cinêfê. Me jî xelkê xwe dîtin, me spasiya wan jî kir. Daxwazê wan ew e ge him aliyê navdewletî jî û him opozisyon jî li ser mafê miletê Kurd ew zulm û zora ge hevqa sal li miletê Kurd hatî kirin, karibin çareseriya siyasî de mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de bê parastin di pêşerojê de.